Pirsyarek ji Cibraîl. Sêşem bû dîsa weke îro. Destên hildayî berib erşê bilind difirîn. Henasê ziwa ji tazinga sekratê dizivirîn. Mirova li ber bayê qederê bê şerm û fedîl bi cenga Cibraîl de kerasit guherîn. Cibraîl ey qasidê Xwedê û Behtinê, rêberê jiyîn û mirinê, ew ê te li bi cenga xwe de hingavtîn ne dijî biryarê te bûn, ne dijmin û berberê di kerema te bûn. Li pêş ewrên hêjîra bi şîrê Xwedê ve çûn, hîjir xeyala dirûnê di genima de melûkêş bûn. Ne bi nanê kafira mezin bûbûn û ne pesendên mejîkera resen bûbûn hey mal ava. Em bi ber çi nifirê ketîne? Kengê em bûyne kafir me kengê rê birîne? Gelo te bihîstiye me berê mêrwekê ji mêrûstanê gêraya? Me rojekê xatirê sêwiyekî dilê dilzîzekî hêlaya. Tu bi hêvînê kehniya spîkî çima her dem wekazê te ji xêrxwaza rekevana. Derbendê keşkûla ta ji sêdaredana belengaza re bi gupik û gulovana li ser sîngê mîjweke winda heta bi fermanê di me te kirîne çîvanokê tavsana hey mal ava. Em gelek cara ji tirsa awirê te hatîne firotin û kirîn. Zîndanê dabû nerîta ji mêja em ê di riswa û bin sim kirîn. Li pîş çavê di me mirin erzan bûye keko. Em zanin seriyê di birîn nayne kirîn. Heger îro bi qet û perçal goreke bêkêl dem bêne vêşartin, gelo sibe mê çi bikin ji bo hişta te ya berîn, Cibraîl? Me duayê xwe gelek cara bo kazê te ve daleqandîna. Hîviyê di mel keşkûla te de 72 cara dîwan girtîna. Gelek cara bi ger weke teal bi dilekî giran me xwe avîtiye pîsîra te, lê bê bersiv hîviyê di fewş duayê di me weşandîna. Loma zanim îro jî pirsyara min e bê wateya. Sûra serpişta bêguneha telî kir. Qedera gir ezêr te kire agir, te zincîra fermana çêkir. Lê ji îro paş li pîş çavê me jî feleka te mir, qedera te mir, kedera te mir, hey qehremanê mirinê îro heta mirina te mir.